Dema xweş be bînerên hêja îro 13 Nîsan 2022 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanê herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodan em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Li bakurê paytexta Ukrayna Kîeva ku hêzên Rûsyayê jê vekişane, cenaze li ser cenazeyan têne dîtin. Belê her di vê çarçoveyê de li Rêveberiya Ukraynayê ragihand ku li herêmên bakurê paytext Kîevê bi qasî 720 cenaze hatine dîtin û Hîna jî 200 winda ne. Waliyê Donetskê jî îdia kir jimara sivîlên li bajarê Mariupolê hatine kuştin 22 hezar derbas kiriye. Her ev bajarê ku di bin dorpêça Rûsyayê de ye, şereke dijwar lê rû dide. Moskowê îdia kir ku li bajar bêtirî hezar leşkerên Kîevê xwe radestî wan kirine. Di vê navberê de tîma Fransa ya ji bo lêkolînkirina sûcên şer yên Rûsyayê li dijî sivîlan niha li nava Ukraynayê ye. Ukrayna berdêla êrişa Rûsya ku ev 48 roj in li ser welat dewam dike, dide. Bakurê paytext Kîevê ji wêranî û kuştinên sivîlan di rojeva cîhanê de ye. Rêveberê polîsên herêma Kîevê Andrê Nebîtov ragihand ku hejmara sivîlên ku li herêmê mirine 720 derbas kiriye. Andrê Nabîtov di daxuyaniya xwe ya ji ser hesabê Telegramê yê Wezareta Karên Navxweyî ya Ukraynayê da. Nebîtov diyar kir ku wan heta niha bêtirî 3000 lêpirsîn derbarê sûcên leşkerên Rûsya yên li herêma Kîevê pêk aniye de vekirine. Rêveberê polîsên herêma Kîevê anî ziman ku bêtirî 720 cenaze hatine tesbîtkirin û hîna 200 jî wenda ne. Li Mariupol îdiayên metirsîdar ji aliyê Kîevê ve têne kirin. Waliyê Donetskê Pavlo Kryalenko derbarê rewşa Mariupol de daxuyanî da û diyar kir ku li bajêr hejmara kesên sivîlên mirine gihaştiye 22 hezarî. Di dema ku êrişên Rûsya yên li ser Ukraynayê de dewam dikin, lêkolînên li ser mirina sivîlan li herêma Kîevê ya ku artêşa Rûsyayê vekişiyaye didome. Dozgera Giştî ya Ukraynayê Irina Venîsîtova ragihand ku tîmeke taybet a Fransayê ji bo berhevkirina delîlên ku Rûsyayê li Ukraynayê sûcên şer kiriye û lêkolîna mirina sivîlan li welat in. Li aliyekî din ser erkaniya Ukraynayê bîlançoya 48 rojan a şerê li Ukrayna eşkere kir. Li gorî vê 19,800 leşkerên Rûsya hatine kuştin, 158 balafir, 143 helîkopter û 739 tankên artêşa Rûsya hatine têkbirin. Mosko jî ji aliyê xwe ve bîlanço û encama şerê li Ukrayna bi daneyên cuda radigihîne. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê Igor Konashenkov bi daxuyaniyekê ragihand ku li Mariupol 1026 leşkerên Ukrayna xwe radest kirine, di nava van de 162 fermandar û 47 jin jî hene. Rûsya îdia kir ku heta niha 130 balafir, 103 helîkopter û 2169 tank û maşîneyên zirxî yên artêşa Ukrayna hatine bêkêrkirin. Hemwextî rewşa heyî Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Pentagon ji bo piştevaniyeke hîn zêdetir bo Kîevê li rêbazan digere. Berpirsekî ji Pentagonê ragihand ku ew ê ji bo bicih anîna çekên pêwîst bo Kîevê wê bi heşt şîrketên çekan re bicivin. Washington bi polîtîkayên xwe Moskowa li nava xaka Ukraynayê di rojên zehmet de dewam dike û vê yekê jî sor dike. Bilê di vê çarçoveyê de Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden cara yekemîn ji bo kirinên ku Serokê Rûsyayê Vladimir Putin ango bi fermana wî li Ukraynayê pêk tên gotina cûnosayd bi kar aniye û got, Serokê Rûsyayê li nava Ukraynayê cûnosayd pêk aniye ev gotina Biden dilê Ukraynayê jî xweş kiriye. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskiyê ji ber van gotinên Biden keyfxweşiya xwe anî ziman û pesnê wî da. Declares war and commits genocide a half a world away. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden bûyerên li Ukrayna cara yekem weke jenosîd bi nav kir. Joe Biden di serdana xwe ya eyaleta Iowa de got, Ez tiştên ku qewimîn weke jenosîd bi nav dikim, ji ber ku roj bi roj zelaltir xuya dike ku Putin hewl dide fikara Ukrayniyê ji holê rake. Biden di bersiva pirsên rojnamevanan de diyar kir ku delîlên sûcê qirkirinê zêde bûne û ev tişt anî ziman, Rewşa li gorî hefteya çûyî cuda xuya dike. Bi rastî derbarê Rûsan li Ukraynayê çi kirine de delîlên bi rastî zêde derdikevin holê. Serokê Amerîkayê her wiha bal kişand ser wê yekê ku di encamê de wê ji aliyê hiqûqnasan ve biryar bê dayîn ka li ser asta navdewletî tawanên jenosîdê hatine kirin yan na. Lê Biden diyar kir ku ew tawanên ku hatine kirin weke jenosîd dinirxînim. Biden ji Partiya Demokrat re wiha got, Amerîka û hevkarên wê her tişt dikin da ku Putin çavkaniya enerjiyê wekî çekeke li dijî malbatên li Amerîka, Ewropa û deverên din bi kar neyne. Ніж Росія за дві війни в Чечні. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy ji ber tiştên ku Rûsya li Ukraynayê kirî bi eşkereyî weke jenosîd bi nav kir, pesnê Biden da. Zelenskiy di daxuyaniya xwe ya li ser Twitterê de wiha got, Heke hûn dixwazin li hember xerabiya berxwedêriyê nîşan bidin, girîng e ku mirov navê çi qewimiye lê bike. Ji aliyê din ve Rêveberiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê heta niha di derbarê şerê Ukraynayê de xwe ji gotina jenosîdê dûr xistiye. We had already concluded that Russia committed war crimes in Ukraine. Şêwermendê Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Jake Sullivan anî ziman ku piştî wêneyên sivîlên ku cenazeyên wan li kolanên bajarê Buçayê nêzî Kîev hatine dîtin sûcên şer hatine kirin. Lê Sullivan destnîşan kir ku wî dev ji bikaranîna têgeha jenosîdê berdaye. Li aliyê din hin endamên hikûmetê yên li Almanyayê israra xwe ya ji bo dayîna çekên giran bo Ukraynayê zêde dikin. Was Putin in der Ukraine angetrieben hat, konnte man in einem Aufsatz aus. Cigirê Serokwezîr û Wezîrê Aboriyê Robert Habeck ku di heman demê de ji şandina çekan ji bo welatên biyanî berpirsyar e, got. Duh Wezîra Derve Annalena Baerbock ragihandibû ku divê çekên giran ji Ukraynayê re bêne şandin. Bilê em bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê dewam bikin li New Yorkê ji ber êrişa çekdarî metirsî serwer e. Di êrişa li herêma Brooklyn de 23 kes birîndar bûn. Polîsan piştî êrişê ji bo girtina êrişkaran dest bi lêgerînê kirin. Duh di saetên sibê de li rawestgeha metroyê ya Brooklyn a bajarê New Yorkê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê êrişeke bi çek pêk hat. Polîsan li ser bûyerê daxuyaniyek dan û diyar kirin ku 16 kes birîndar bûne. Piştî vê yekê daxuyanî hat nûkirin û hat ragihandin ku deh kes bi fîşekê birîndar bûne û 13 kesên din jî dema dûman bilind bûye birîndar bûne. Kiryarê ku piştî êrişê şopa xwe wenda kir hê jî nehatiye girtin. Li gorî New York Times, lêgerîna polîsan ji bo gumanbarê bi maskeya gazê û çaketekî portuqalî ku di metroyê de gulebaran kir, dewam dike. Waliyê New Yorkê Kathy Hochul got, Êrîşkar xetere bû. Hochul bang li hemû welatiyan kir ku hişyar û baldar bin û ji kesên ku derbarê êrîşkar de agahiyên wan heye xwest ku bi rayedaran re têkiliyê deynin. Polîsan ragihand ku li cihê bûyerê fîşekek nîv otomatîk û hejmareke zêde ya guleyan hatiye desteserkirin. Her li cihê bûyerê bivireke biçûk jî hatiye dîtin. Di civîneke çapemeniyê ya ku doh êvarê li New Yorkê hatî lidarxistin de rayedarên polîs da zanîn ku ew li zilamekî 62 salî digerin. Li gorî polîsan guman heye ku têkiliya vî kesî bi bûyerê re heye. Hat destnîşankirin ku li cihê bûyerê çente hatiye desteserkirin. Hat îfadekirin ku kamyona li qadeke nêzî cihê bûyerê terikandibû hat dîtin. Ne diyar e kesê ku wesayît kirê kiriye êriş pêk aniye yan na. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku kesê lêgerîn li ser medyaya civakî bi taybetî li ser şaredarê New Yorkê Eric Adams gelek gilî parve kiriye. Di nivîsên xwe de bal kişandiye ser pirsgirêkên kesên li kolanan dijîn. Hat ragihandin ku piştî bûyerê parêzvanên şaredarê New Yorkê Adams zêde bûne. Hêzên ewlehiyê yên Amerîkayê di wê baweriyê de ne ku bûyera doh ne êrişeke terorî ye. Belê Tehran êdî dixwaze cezayên ku Washington li ser ferz kiriye bi dawî bibe, ji bo vê yekê hemû hêviya xwe bi danûstandinên nukleerî yên li Viyanayê têne lidarxistin ve girêdaye. Lîderê olî yê Îranê Xameneyî diyar kir ku danûstandinên nukleerî yên bi Amerîkayê re baş pêş de diçin, ew li hemberî daxwazên zêde yên rêveberiya Amerîkayê jî li ber xwe didin. تظاهرات معنوی است به مناسبت ماه رمضان که در واقع. Lîderê olî yê Îranê Eyatullah Elî Xamineyî di bernameya fitarê ya ku bi rayedarên dewletê re ji bo meha Remezanê hat lidarxistin de li ser danûstandinên nuklerî yên bi Amerîkayê re axivî. Eyatullah Elî diyar kir ku danûstandinên nuklerî yên bi Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re baş pêş de diçin. û tîma wan li hemberî daxwazên zêde yên rêveberiya Amerîkayê li ber xwe didin. Eyatullah destnîşan kir ku Amerîkayê sozên xwe yên rêketinama nuklerî de cih neanîne û wiha got, Amerîka îro bi cîbicî nekirine sozên xwe yên di rêketinama nuklerî de xwe xistiye nav bendekê. Tîma me danûstandinên nuklerî bi awayekî baş dimeşîne. Ew derbarê danûstandinan de Civata Ewlekariya Neteweyî û Serokkomar agahdar dike. Biryaran disîne û bi pêş ve diçe. Lîderê olî yê Îranê daxwaz ji hikûmetê kir ku di polîtîkayên ku pêş xistiye de danûstandinên nuklerî bidomîne û wiha domand, Di dema pêşxistina siyasetê de li ser danûstandinên nuklerî nesekinîn. Biya xwe bikin Encama danûstandinan erênî be yan neyînî be, divê bandorê li polîtîkayên we neke. Rewşa li Yemenî jî di rojeva Xameneyî de bû. Xameneyî bal kişand ser şerê li Yemenê û diyar kir ku Erebistana Siûdî di vî şerî de bi ser nakeve. Ez dixwazim di derbarê Yemenê de şîretan li rayedarên Siûdî bikim. Ez vê yekê wekî şîreteke rast û ji dil dibêjim. Çima hûn dewam dikin? Şerê ku hûn ê teqez winda bikin. Piştî ku paytexta Yemenê Sanaa îlona 2014 kete destê Hûsiyan, ji wê demê ve şerekî giran diqewime. Li aliyekî hêzên hikûmetê heye ku piştgiriyê ji Erebistana Siûdî werdigire. Li aliyê din jî Hûsiyên piştgiriyê ji Îranê digire hene. Li gorî Neteweyên Yekbûyî 227,000 kes ji ber nebûna avê birçîbûn û nexweşiyê bi giştî 377,000 kes di şerê Yemenê de mirine. Rewşa heyî ya li Yemenê weke krîza herî giran a mirovî ya li cîhanê tê pênasekirin. Welatiyên Fransa ji bo hilbijartina serokkomarê xwe wê 24 Nîsanê de cara duemîn biçin li ser sindoqan. Pêşbaziyeke dijwar di navbera Emmanuel Macron û her wiha namzeta din Marina Le Pen de heye. Macron dibêje ku ger Le Pen li ser bikeve ew ê li Ewropa û giştî ji şereke dijwar rû bide. Li Fransa tûra duyemîn a hilbijartina Serokkomariyê wê di 24 ê Nîsanê de pêk were. Ji bo tûra duyemîn her du namzetên di tûra yekemîn de dengên herî zêde standî wê werin pêşberî hev. Ew jî Emmanuel Macron û Marina Le Pen in. Macron anî ziman ku ji bo derxistina Fransayê ji Yekîtiya Ewropayê projeyek veşartî ya Marina Le Pen heye û wiha got, Ger ev yek pêk were wê vegera netewperestiyê çêbibe û ev yek wê bibe sedema şer. Macron diyar kir ku Le Pen ji ber ku newêrîbû Fransa ji Yekîtiya Ewropayê derxîne, qal nekir û ev tişt anî ziman, Têkoşîna me ne tenê ji bo Fransayê ye, di heman demê de ji bo Ewropayê jî heye. Rastgirên tund projeyeke ku derketina ji Ewropayê ya veşartî ye. Ez bi hemû hêza xwe li dijî vê projeyê me, ji ber ku ev vegera netewperestî û şer e. Ev ti carî nabe. De votre vote dépend en effet sur tout le territoire français la. Namzeta rastgirên tund Le Pen bertek nîşanî axaftina Macron a li Strasbourgê kirî da û got, Tu planên me yên derketina ji Yekîtiya Ewropayê û herêma Schengenê tune. Di hilbijartina Serokkomariyê ya dehê Nîsanê li Fransa pêk hat de 12 namzet di pêşbaziyê de bûn. Lê ji ber ku ti namzetekê nekarî dengên 50% bi dest bixe, hilbijartin ji bo tûra duyemîn ma. Di tûra duyemîn a ku wê 24 ê Nîsanê pêk were de, Macron û Le Pen wê careke din werin pêşberî hev. Di tûra yekemîn de Macron 27 bêhnok 84 û Le Pen jî 23 bêhnok 15 deng standibûn. 412, Madame Porunski Marionnette. Her çend Macron di tûra duyemîn de bi avantajtir xuya bike jî, hilbijartinên îsal nîşan dide ku li gorî hilbijartinên 2017 wê encamên nêzîktir derbikevin. Bîlançoya qurbaniyên ji ber bahoza Megî ya li Filîpînê giran dibe ji ber bahozê lêhî rabû û erd şemûtî. Di encamê de heta niha 56 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li Afrîkaya Başûr jî ji ber barana zêde lêhî rabû û herî kêm 45 kes mirin. Bahoza Megî bandoreke zêde li Filipînê kiriye. Li gorî nûçeya ajansa Xinhua, hejmareke kesên ku di lehî û şemitîna rojên dawî ya li Filipînê de mirin derkete 56 an. Şaredarê bajarê Baybay ê eyaleta Leyte ragihand ku li deh bajarên herêma ku herî zêde ji felaketê bandor bûne 47 kes mirin. Gelek mal û kargehên ku di bin axê de man karîne bên bikaranîn û 12 kes jî winda bûne. Ji bo dîtina kesên windabûyî dron têne bikaranîn. Xebatên lêgerîn û xilaskirinê yên ku ji ber barana zêde demekê hatine rawestandin careke din dest pê kirine. Ajansa Karasatê ya Neteweyî ya Filîpînê ragihand ku ji ber bobelatê li naverest û başûrê welêt heşt kes li parêzgeha Samarê kesek mirin. 193 kes jî birîndar bûne û 28 kes jî winda ne. Nêzî 200 lehî ji ber bahoza tropîkal a Megî li herêmên cuda yên naverest û başûrê welêt di hefteya dawî de hate ragihandin. Di heman demê de herî kêm 30,000 malbat li stargehên lezgîn hatine bicihkirin. Di wê keraseta ku herî kêm 100,000 kes bandor li wan kiriye, tirs heye ku hejmara miriyan zêde bibe. Li Filipînan ku her sal derdora 20 bahoz û bager lê diqewimin, di sala 2013 de ji ber bahoza Hayan zêdetirî 6000 kes mirin. Wê demê wêraniyeke mezin rû dabû. Li Efrîqiya Başûr jî baranên demsalî bandoreke zêde li jiyana rojane kir. Li eyaleta Kwazulu Natal a Efrîqiya Başûr ji ber barana zêde lehî rabû û herî kêm 45 kes jî mirin. Belê em bi bûyerên xwezayî yên li cîhanê dewam bikin. Hefteya pêşiya me wê barana meteoran a Leyris û heyva pembe pêk were. Barana meteoran a Leyris û heyva pembe wê vê hefteyê li Dewletên Yekbûn Amerîka û Ewropayê bi şev were dîtin. Wê barana meteorên Leyris sibe 14 Nîsanê dest pê bike û bi qasî mehekê wê stêrk bixuricin. Ev yek wê heta hejdeh Nîsanê jî bidome. Li nava saetê de wê bi qasî 18 stêrkên dixuricin were dîtin. Lyrids her sal di meha Nîsanê de pêk tê. Barana meteoran ji ji ber parçeyên stêrka Tatçîr pêk tê. Belê bînerên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.